Dem baş bînerên Rojava TV. Bi xelekeke nû ji bernama serpêhatiya malekê îro em li pêşberî we ne. Îro em li bajarê Hesekê ne. Em ê bi hev re derbasî malbeteke Efrînî bibin, çîroka û jiyana wan nas bikin, çîrokên koçberiyê yê bi wanan re derbas bûne çi ne, ew hêviya ku heta niha di dilê wan de lê dide hêviya vegerê em ê bi hevdû re bibihîsin. Ev hêvî çiqas bi êş bê, çiqas di koçberiyê re derbas bûbûn lê ev hêvî dimîne wek ronahiyek di dil û çavê wan de. Çav li rê ne, bi awayekî domdar her tim çavê wan li riya vegerê ye, vegereke bi rûmet, bi ewle û di demek nêz de. Xala em spasiyê we dikin îro em bûn mîvanê mala we ji bernama serpêhatiya malkê him jî hûn bûn mîvanê bernama me. Destpêkê em ji cem te de dest pê bikin. Em te nas bikin nav paşnavê te tu ji kîjan gundî ye? Ya ehla wesehla bi xêr û selamet hatin. Mal jî mala we ye. Em ji navçeya Mabeta ne ji gundê Ereban e. Navçeya Mabeta gundê Ereban. Gundê Ereban navê min Bîlal Mehmûd Bîlal ji gundê Ereba. Ser sere ser çava. Xalo gundê Ereba çi çima nav hat lê kirin gundê Ereba? Gundê Ereba her çend mal li serê tepekî riştibîn. Ciyê gundê me Ereb hatin. Wê Erebna jî fêra dibin ji eşîra Neêm bîn. Topî hevti bîn şûna wê malna ser wê esasê kirin gundê Ereba. Leno wê eşîra wê wê malbedna Seîd Kurdî den dikirin bes ji eşîra Neêm bîn digon Erebê hemşelekê fêr digon. Di eslê xwe de Ereb bûn. Ereb di eslê xwe Ereb ne. Erê Kurd jî hebûn tê de. Kurd lê wek ailê me ailê malê me mesela ailê malê Bilêl ailê malê Metînê malê Hesen malê Qere Mihemed malê Hebeş hevna Kurd ne. Kurd in. Em ne Kurd in bes baş e me leqeb ji nav wan re kirin. Yanî Ji hev birin. Ji hev de birin û wan jî yanî erebî de nedikir. Yek şûr erebî nizanîn Kurdî den dikirin. Kurdî den. Ser nisbete ji wan re kirin gundeyê erebî Hemşelekê. Belê. Û navê xwe wilo. Navê xwe wilo ma. Xalo niha bi giştî teqrîben hêjmara malbeta tê de çiqas bû? Wek 300 malbet heye gundê ereba. Hejmara kirin de jî. Niha tu ji me re behsa gundê Ereba bikî zêde mesela dalê adet û teqalîda de yên bi hevdû re dan û standin çawa Gundê Ereba yanî destpêkê de gundê Ereba gundê yanî gundekî xweş bi adet û teqalîtê xwe xuyan dikir. Xêr li miriyê xwe, li dawetê xwe, yekbîna xwe hebî li karê xwe yanî daxê karek dikirin, daxê dawetek dikirin, daxê mirîk dimir. Wê gundiya deman Demoyî ciyan disekinî doxê mêrik dimir. Hezkirinek hebî, doxê muşkilak aîlakê re çêdibî, yanê wek kumîn naka em bê der dikin, wek çawa kumînê xwe xweser bî, yanê xwe bîn. Xwe berê kumînê xwe bîn. Însanê demermesin muşkilak ba diketinê hel dikirin, nêtiştin hikûmet derva lê hoy bibê. Yanê çareseriya xwe bi rindiya xwe hel dikirin. Xwe bi xwe. Xwe bi xwe hel dikirin. Yanî wê çend kes na û menî bîn meselen yek mixtar yek xûçe meselen di sê risibî diketin mesela mesela hel dikirin û nêdihiştin derva hikûmet lê hoy bibê. Belê kes bi xwe nedihesand. Kes bi xwe hoy nedikirin. Wek em dibên her kes erkê xwe heye pê re dibî. Pê re dibî. Fiqare fiqarelqê xwe zanî, î xwenedan xwenedanên xwe zanî, î demermezin î çûçik teqdîr dikir, î çûçiktir î çûçik jî gotinî mezin yanî Te çawa nedikir, digot çi? Mane digot wî hewa meslehetê min ji min rindir zanê, kûr wan dimeşî. Mesela dawetê xwe dibîn, dawetê ereba dibîn, heftakê pêş de dibîn. Mesela tu çûn digot dawet bi tenê nabin yarim. Mesela mezina digot tenê nabin rabin. Mezina. Wê însanna dişandin zarokê malê xwe, hevşînê xwe dişandin digot yarim lê xiyan werin xêr e, digot dawet mirim tenê nabin. Meriv çiqas li hevdî xiyan bike, pêş de hefte ku diçûn şera şên dikirin, yanî fixwere fixwelerqê xwe nedihesî. Î zengîn jî bi zengînê xwe nedihesî. Yanî hemû li hevde miqayît dibîn. Rast e. Û meselan yek fiqare ba zêde di gunda xwedî lê derdiket. Fiqare ba hemû wê wê gunda lê miqayît bî. Xêr e, karik ba xwe re dibirin digo mala motac nebê. Î xwe re ji navî kar dibir, digo yarim çi sê tê kêmtir çi sê dunê kêm e. Kişan malê dibir yanê înan ke yanê tiştî wê malbetê jî zengîn birtir kom dibî. Xêr e gund kî xemê kênde dixwar digo yarim sê tê bêtine sê duno bêtine nîsko bêtine noko bêtine mûsimê çi bêto Yanê fêra dibîn alîkar. Digo mala nekire, xêr e digo tine ye. Digo wî jî hat me re xwe kir em jî gor xwe lê xiyan werin. Belê, lê xwedî derkevin. Lê xwedî derkevin. Xalo niha dar berê di gunda çi bûn? Dar gund ê esasê zeytûn in e. Zeytûn. Res bîn. Belê. Darê heşîra hebîn, henan hebîn, her tiştek yani mobeta navçeya mobeta bi xwe tebîetê xwe ne sûr e û ne gewr e. Tu çi tê de biçîne yani kijan şiqinî tê ke û hew şiqinde tê. Belê. Yani hemî dar fekî tê de hebîn. Mişmiş o, beîf o yani molik kesî mehrûm tine bî. Kiştik yani xwedî diş bîn. Î dine jî edar dibê yani qandî malbat xwedî lê derdiketin yani bi tinebînê nedihesîn. Erê. Xalo ê we hebûn? Pezê we, darê we hebûn? Wele pezê me tine bî bes wekî du sê sed darî me hebî. Erê. Yani em çem kesî nedişixulîn. We xwe pê îdare. Me îdare dikir, darê me guzê hebîn wekî 50 darî me guzê hebî wekî 50 60 darî beîf hebî wekî 100 darî henarê hebî yani mûsimê çi bada rastê me wekî 200 rast mêw hebî yani em mûtac kesî nedibîn. Em di erdê xwe dişixulîn çora em çem kesî jî neşixulîne. Rast e. We karê xwe dikir. We karê xwe dikir. Sode destpêkê sode çi çê dibî hezkirin. Çemê çarçara ser bêderê gund gûm dibîn. Dehe mol, 20 mol, bi dehe rû, 20 rû li wê çarçarê dikutan. Hemûya hev re nan dixwar, bi hev re kar dikirin. Tiştên pir xweş e. Pir xweş hebîn. Mesela yomê sêdûna, sêdûna mesela diman sivistanê, sêdûn xwe malî sivistanê ye. Mal dereng diman. Kesî şalê xwe nedişuştin, kesî silimê xwe re nedikirin. Digot cîranî me dirû xwe mane tiştê xwe dibir nav wê hêrîfê re har dikir. Wan xilas dikir diçûn nîtin. Heta dawiyê yanî heta serî salê yanî kes nav sêdûna de netêştin. Û kişî vê pere bî yanî destpêkê kî vê pere bî. Belê. Yan bi rastî te taybetmendiyên pir xweş in. Wilo xwedî li hevdu derkevin xelkê gund. Xalo min ê hên pirs bikira di gundê we de tiştên dîrokî meselan bêjin kehne şikeft hebûn? Her malekê şikefta xwe hebî. Yanî xwestin orta gund em wekî 50 60 mal hevna yanî kî bi hev wane. Ya tu çû ser xwenîkî tu di hewşê giya re derdikevê. Sal li berf dihat bavê me digot yani nekiştime bavê me digot digot yarim cîranê me berf hat digot xane hinda bî. Digot me şiketa me şiketa wan re qul qul kir me xwarin û vexwarin bir em çûn û hatin yanî hewna me nêştin bi wê ew ê bihesin. Bi wê dengayiyê. Yanî 50 60 xane kî şiketê çi hev re bîn. Belê di binî gund. Binî gund re bîn û tu derket ser xanî jî de kî dibî hewşik. Yani kiya xwe malek didî. Rast e xaniyê wan nizm bû. Xanî nizm bî kî ser hev re diçûn. Yani em em kîştin em kî ser hev re diçûn. Heta bêdûn kiribîn em kî nêzikê 50 60 malî ser hev ve bîn. Belê piraniyê gundên Efrînê malid wan nizm in. Ji ber di çiya de ne. Ber çiya de bîn û hesab dikirin dedî ji wehşa ji ji mehkûma ji diza dera digot me re çiqas xaniyê me re piştê me re di hev de bê yanî piştê me re mekin de bê. Yani kurda wê tiştî xwe nas kiribî. Çiya de mehfezekirina xwe çi bî? Bi wê hevkirtinê hevde û piştê xwe dan hevde, kêlek hevde cîranliqe dikirin û yanî ne xwe cîran didîn, xwe malik didîn. Rast e, xwe malik didîn. Nexwe emrên cîran me hene, emrê wan 100 sal hene û ser 100 salî ketî, em dibên cîran ne, sanki em xwe malik dibînin. Yanik dibên bismam seî ne bismam me me ne, çûndin hatine rekê rekê çûndin hatine re em xwe bismam dibînin. Rast e, rast e. Û kehne hebûn di wî gundî de avê xwe ji xwe danîn. Kehne, kehne berbeîşê hebî. Kehna Durmê hebî, kehna Çowirk hebî, Kelê û Cih hebî avşê Derikî, kehna Sêfe hebî. Tûr çêrmê gundê me kehnî bî, bîra Kûs hebî. Yan tu çû dirifî, yan çiye sêranê û kêfê û avê bî. Belê. Û ji him xelkê diçû ber ji xwe re rûdinişt him jî jê Sade berê serîn ji pir kêm bîn. Berê. Ji na xwe dide hevde heywanê xwe tişt çilê xwe bar dikirin, îsfincê xwe, doşekê xwe bar dikirin. Diçû ber ava serê qeşkê xwe diştin, kincê xwe diştin yanî hemû li ser wê avna diîşîn. Belê. Xalo te got kel jî hebî? Kela na tine bî, meqam hebî. Meqam meselen ê Muhme Elî Saletî Mîra de heye. Ê Siltan Berbeûş heye ki pîşê gund heye ew jî meqamek e. Yek din heye ê Saletî Mîra de yanî hene wir hene salet de hebî meqam hebî milet diçîn. Çi dikirin li wir û Diçûn wira salê baran mesela hin nexweş baran diçûn axê wan dînan dicanê xwe didan hin qeçik nebaran diçûn yanê sink dixudan dibû manê wê şinka şalê bi hal bibe hê sal baran neqeda bîşê gund darek mezin hebî diçû xwarin çê dikirin digotin berq û şamî ê nav gund her maleke çi kom kira î pere dan î sêd da î birxur da î birinc da kom dikirin diçûn rûkê Ê eyar kirina, hîn wê şîva li ser êr bî, baranê lê dikir. Yan Xwedê bi rî wê miletî va dene rî. Belê, wek bo ev jî bawerî ye. Bawerî bî, lê qenaet bî û hezkirinik bî. Belê. Wê şîva dijin sêjin xanedanê li ber ketana, sefî qişka çêkirin tê bîrê me. Em sef çê dikirin, digot her kes sehnê xwe û kevçî xwe anin. Belê. Herekî liqma kêrmî û goştî dinan ser, qişka dixwar şa dibîn. Rast e, belê. Em berê xwe bidin cem xaltîkê jî. Yadê em çend pirsa ji te jî pirs bikin. Tu ji kîjan gundî ye? Tu bi xwe ji nefsî gundê Xalo yê? Na, ez bi xwe navçeyê Mobatayê ew jî lê ema gundê Kirkoç vê re dibêjin. Erê yanî Ereb û Kirkoç ji hev du ve nêz in. Pir ji hev ve nêzîk in lê. Yanî bi meşê tê bibê nîv saetê tê pêgînî lê ema bi erebê 10 deqe berxwe nade. Belê. Hûn merivê hev di nayên ne? Na em mirovê hev di tên. Erê em mirov. Dêkê min bi xwe ji erebayê pismamê bo vê gînî. Ez dûtmam û pismam min e. Em niha te dî xalo ji me re behsa gundê xwe kir. Ti jî ji me re hinekî behsa gundê xwe bike. Di alê adet teqalîda de. Mesela hin tiştên dîrokî di gundê we de hebûn. Danûstanê xelkê bi hev re çawa bû? Bi xwe gundê Kirko bi xwe gundekî biçûk e. Yanî du gund ne. Du gund ne. Erê du gund ne. Vê re dibên gund Kirkê jûr in, Kirkê jêr in. Ez bi xwe ji Kirkê jêr in me. Dûrî hev in ev Kirkê? Na nêz e ema pênc deqokê mabênê de gundê de hev ye. Yanî em diçûn dihatin. Em zarok bîn medrese em diçûn medrese em diçûn ê jûr in. Yanî heya sefê şeş tê bîra min em çûn û derê me xwend. Firin ji bo nan me diçû ji û derê tîna. Ji ber ku gund herdik biçûk bîn. Ê fe herdik bi hevdu ve girêdayî bîn. Camî bi hevdu ve girêdayî bîn wek tê bîrê me. Eger demê rojê diçûn terewî xwe dikirin tê bîrê min dêk bavekê me yanî ê gund hemî ê ku mê û der diçûn û derê di camiyê de terewî xwe dikirin. Yanî gundê kir ku bi xwedê bi rastî va demeke jî em jê derketine. Ez bi xwe li gundê Ereba zewicî min mal vekiriye. Va bû 25 sal ne. Derbasî gundê Ereba bîme. Emrek dirêj bê. Sax bê. Niha em bi xwe malbetê malê Mihemedî Nûrê dibên di gundê Kirko de. Erê vî navê tê naskirin. Erê tê naskirin. Yanî bi xwe sê bira bûn. Bavê min û du bira wê hebîn. Bi wê malbeta bi hevdu ve girêdayî bikî hebî. Yanî malbet ne din jî hebîn. Yanî vê re dibên mala axa jî vê re hebîn. Mala Heyder axa vê re hebîn. Tê di ginda hebîn. Dihat naskirin. Wê gindê kirkê jêrin bi wê bi wan dihat naskirin. Xwe denevandê wê gindî bîn. Û hin din Nosit Mehsero hebîn vê re dibi gotin malê çewê hew jî mirovê malbetê me bîn mirov pismamê ev dibîn. Vê re digotin hew jî tê de yanî dihatin xiyan kirin. Yanî wek gundê Kirke rast biçûk bî lê ema girêdanik weke malbet, weke milet bi hevdu va hebî. Yanî bi taybet di alî jin de jî yanî li hevdu pir dinirîn. Heger êşekek malbetik hebî ya êşekek jinekê hebû kêlek hevdu disekinîn. Yanî tê bîrê me xwişkê me ji me meztir hebîn. Yanî em xwe re cem gindiya rû diniştin wek hevalê hevdu ê cîranê hevdu cem hevdu rû diniştin. Bi taybet tiştê ku bi desta dihatin çêkirin. Yanî me lê dinirî em jî ji wana bi fêr bîn, em jî ji wana elimîn. Yanî wek tentene, tê bîrê min xwişkê min tentene çêdikir. Te bi xwe jî çêdikir? Erê piştî demekê, demekê ez elimî min jî çêkir. Xwişkê min tentene çêdikir, ê mokînê vê re digotin, şixlê mokînê, ser mokînê vê re çêdikir. Vê tişta yanî baş tê bîrê me. Piştî demekê me dît yanî pêwîst dike yanî em jî bielimin. Erê em zorok bîn me got em jî bielimin ez bi xwe elimîm qenewîç. Qenewîç. Dedî malbet jî qîzit berê jî yanê bi wê tiştî bi wê tiştî dihatin xiyankirin bi wê tiştî dihatin naskirin. Eger qîzik di malekê de wê tişta nizanîba çêkira digot vê qîza tiştekî ma demek bibe malê ve bikê çi bikê yanî yekê çi yekê bi wê re yekê werê der yanî çi Vê re dikun cihêz. Yanî cihêzê vê xîzê tine heye. Ma heçe vê ma çima timî em bi wê tiştî difikirîn. Me do gerek yanî di malbetekê de gerek ev tişta were avakirin. Yanî rihek kevneşopiyê di civakê de were avakirin. Yanî em jî û hîn tê bîrê me pîrkid me de, bavid me de, kol pîrê me de Yanî xwişkên me mezin de me digot em lê binin em jî wê tiştî berdewam bikin. Bi rastî ew tişta jî yanî pir de berdewam bî. Dindirî kirko de di Efrînê tevayî de bi yanî dihat naskirin wek çandekê bî. Yanî tê bîrê me dêkê min digot me kûfî çêdikirin. Bi rastî heta demekê tiştek hebî yanî digot kûfî ye. Me nizanî me nas nedikir. Yanî kûfî didan serê xwe. Hew jî hew edet teqelîdê berê bî. Bi desta çêdikirin. Bi çi rengî çêdikirin elmon vê re digotin kûfî. Hin ê mêr hebî hin ê jin hebî vê re digotin. Yanî ê dêkê min bi rastî tê bîrê min. Yanî demekê jî çiya yanî 26 sal in 27 sal in dêkê min rehmetî bûye. Yanî ev demeke derbas bûye. Yanî hinekî tê birê min hîna hevî me digot çî va ane ji me re digotin. Yên digot ev adet teqelîtê me yan demê dawata dera bûk ba ji bo didin serê kêndiya. Yanî bi vê şeklî bî. Yanî gindê kir ku bi xwedê yanî em bibên wek malbet nî yanî bi xatûn li qe diîşîn. Yanî çûndina wa çûlê pir tine bî erê giştî xidan erd bîn giştî xidan zeytûn bîn piranî di wi derê de zeytûn hebîn. Yanî xidiyê zeytûn ew bîn. Anê niha te dî te me wek jin jî behsê kir jinê di gund de. Niha te dî niha dem jî bihar e. Li gund wextê hûn derdiketin te dî pir xwarin hene di biharê de derdikevin wek pincar tişt. Hûn wek jin hûn derdiketin bi hev re we berev dikir. Xwedê wê demê em zarok bîn. Erê û em pir kêfxweş dibîn û demê bihar bo to me digot berî gî em derkevin. Dedî dem gindê kir ku jî ciyek hebî pê re digotin rêşî yê gî kevir bîn gî zinor bîn û ciyekî jî li kêlekê bî gî hişînayî bî û dûz bî vê re digotin pesor pesorê kirko. Dedî di navberî me de gindekî din heye Dimîlo jî heye. Dimîlo jî hew jênekî ji me ve nêzîk e. Miletî di mîlo dihat, kirkê jûrin dihatin, gihîştî li wir erê kum dibî. Xwe xerîb nedihesibandin. Na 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 xerîb nedihesibandin. Tu biçiyo seke milet xwe re qehwe aniye, xwe re çay aniye, xwe re xwarin aniye. Erê. Heyno tu çûyî tu wir derê tu vedihesî. Yanî hişînoyê gongilî dihatin der, yanî çiqas çîçekî biharê hebîn gihîştî li wir derê dihatin der. Rast e. Yanî weke seyranekê ji xwe re dibîn, diçûn. Yanî eger xwarin bo, vexwarin bo, çay, her tiştek diçûn me diçû pincarê xwe jî dikir. Yanî her tiştek hebî li wir derê. Yanî xêr û bereket hebî. Yanî tu zorik bî diçû, tu divedihesî, tu xwe re bi erdê diket, te heqas pincarê xwe dikir, te kordî dikir, te sîrdim dikir. Taybet vê demê de gî yanî tiştê wê wê tiştî ye, demê wê tiştî ye. Tu dihat te xwarinê xwe du rû sê rû te tîna dihat. Mesela te sîr dim tîno te rûçikê te xwe re dike sermîsan. Te pincar dihat te tîno yanî ji pincêr ji wê pincarî te di sê şîv xwe dikirin. Yanî heftayekî xwe te pê derbas dikir yanî tu pê nedihesî tu tu nebînê tu nedihesî. Anî piştî tu zewiciye te dî tu ji gundekî ye û xalo jî ji gundekî ye bes hûn mirovê hev din in. Piştî tu zewiciye tu ji gundekî çû gundekî. Te pir xwe xerîb dît, te tiştekî dihat guhartin ciyanê te de? Niha demê însan yanî di di gunde de jiyan bike, tu zanê biçe gundekî tu pir xerîb netê hesê. Rast e. Û piranî me jî em li wê gundî me em diçûn dihatin xalanê min li wê gundî bî. Yanî zaroketê me de em diçûn dihatin. Rast e. Yanî demê zeytûna ba em diçûn malê xalê di min me vê re me hare dikir. Rast ba. Em diçûn yanî her tiştek bi em bi dayikê xwe re bi bavê xwe em diçûn wê derê. Rast. Yanî me xwe xerîb nedît. Tu pir nehat guhartin. Pir em nehat leyno em di wê tebîetê de mezin bîn. Yanî guhartin pir tune bî. Yanî di wê derê de jî yanî me dîsa ciyana xwe di di gundê ereba de me ciyana xwe berdewam kir. Yanî em bibên yanî. Yani başqatirî gundê me dame em can qîz na. Na, Erê, yani di alî çolê de malê bavê xwe nediçûm çolê, neyno ê me pir gî zeytûn bûn salê carekê diçûn zeytûna û me dixwend em li Helebê bîn me dixwend derdikir em pir nediçûn. Lê piştî zewiciyê demê însan bi malbet bî yani Tê xwestin di ciyana wê malbatê di rakê ser milî xwe zarok çêbû û der îşte çûle te xwestî nexwestî jiyanekî gundî ye. Lê bes gundî erebe bi xwe çi bî mezin e. Yanî her tiştek tê de heye bî. Tu tu nehesî ino tu tu ji bajêr dûr ketiye. Erê dedî bi xwe jî ji mobeta vacî nêzîkî mobeta jî wek Bajarekî biçûk dihat hesibandin. Her tiştekî yanê tixtir tê de hebîn, seydeli tê de hebîn, heta bazarê wê çêbî em diçûn dihatin. Yanê tu bi tiştî tinebînê yanê çetin tu pê nedihesî. Xalo te dî me behsa gundê we kir. Bi rastî yanî taybetmendiyên di gundên Efrînê de hene ji hev cuda ne lê her taybetmendiyek ji êdin jî xweştir e. Yanî me ra dema behsê dikê tu hîs dikî tu di nav de jiyan dikî. Niha em behsa berxwedaniya 58 roja bikin yê li Efrînê hatî qewimandin. Şerê li Efrînê şerê giran yê hov hatî ser Efrînê ji alî dagirkeriyê ve. Di wê berxwedaniyê de te dî berxwedaniya serdemê a yekemîn hat naskirin. Yanî bi rastî berxwedaniyek pir mezin bû, berxwedaniyek bê hampa hat meşandin ji alî gel ve, şervanan ve. Xelk çawa li kêlek şervanê xwe sekinî bû di wê demê de. Tu ji me re behsa wê berxwedaniyê bikî. Şer hat ser gundê we, wextê hûn derketin ji gund, karê we li wi derê, yanî bi giştî qala wê jiyanê dua rojna de bikî ji me re. Destpêkê em lemhakê bidin. Destpêkê 2011 û dest pê kir. Te dî doxê şoreşê Sûriyê dest pê kir. Me wek xelkê gundê Ereb te dî wek em sêst malbet min te rikût anî ser siman. Me bi xwe berê boristana xwe çêkir, me bi xwe xwe berê te dî wek komîn hebî, me bi qetiyê xwe hil kirin. Yanî şev bi şev em şebabê gund, kol, bîr em te diketin me boristana xwe dikir. Me meclîsa xwe di gund de çêkir, heftene em li hev kom dibîn me digot çi kêmane ye, çi kêmane tune ye. Yanî me tedbîrê xwe dikirtin me digot ya kerê ji ser me de werin em ê ana xwedî li hev de derkevin, em ê xwedî li gundê xwe derkevin. Şû bû disa, şû bû ceda, şû bû kes hêriş ser me neke. Em ê xwedî li hev de derkevin, em ê boristana xwe çêkin, me boristana xwe jî çêkir. Wê demê de ji bavê min emrê xwe mezin bî, yanî eke biçûya rehmetê. Rojekê ji min pirs kir, got ya yarim tê here boristinê lê dê li cem min bê. Ez nexweş im. Min got bavo na ez herim boristinê. Got çima? Got yanî ew xwe ersan me. Min got na tu xwe bo heye. Min got ê te bûka te heye, layê te hene, hevjîna te heye, xwedî li te derkevê. Bes 3500 kes gund Hişe viste min daye. Ez ê boristana gundê xwe bikim lê boristana te bikim. Ku na yarim dê her boristana gund bikê ku min bê li hene yanê. Yanê heva mînake tînim. Wisa din me dê ser kesî de nebir. Me malê kesî dala nekirin. Me malê kesî dê ser kesî de nebirin. Em ser xwe xwe bîn. Me bes boristana xwe dikir. Heta derketinê ya bekê û ya beçê doxê derketî ne ne şewê derket. Ne ji bo êriş ser kesî bikin. Ji bo baristana xwe bikin xwedî nêrxê xwe derkevin li bav û kalê xwe derkevin li axa xwe derkevin ji bo wê derketin. Sode ya bekê û ya beçê kes ji Amerîka nehat kî qaçkê Efrîn bîn kî qaçkê me bîn qîzê min bî qîza te bî birokê te bî birokê min bî ew xwe yanî quwa xwe baristinê çêkirin ku em xwedî xwe derkevin û îşê me mezin bî em jî kûr wê îşî kûr wê şoreşê mezin bîn. Û em xwedî xwe derketin, me boçara xwe standin, me nîzam jê derxist, me hêçis nedo ser kesî, me heta derxistinê nîzamê yanî ne bi şeklekî hovane me derxistin. Yanî sehî musaheran me çêkirin, çalakîn me çêkirin, silmî me çêkirin, me ji bajara derketin û em xwedî li hereka xwe û li nirxê xwe û bajara xwe derketin, me hêrê ser kesî nekir. Di sê sala de jî îroda me îrodak me çêbî, em xwedî derketin, tiştê me bav bî, alemê em nas kirin, Efrîn navê Efrîn gişt alemê li sînê belav bî. Xêrê xwedî yanê şebkî xwedî li hev derket, her tiştî xwe derket. Çavê alemê tehmil neke, çavê tirka duşminkî hovane tehmil neke, xwe êriş ser me bike û êriş ser me jî kir. Yanî êriş kir şeklekî ne yanî êrişkî însanî, êrişkî wehşî. Saetekê de em ji kar hatin, wê çaxê saziya şehîda de min kar dikir, karê berwedê min dikir. Yanî em xwedî li miriya xwe jî derdiketin. Dayê qeçkê me dimirin. Yanî alemê de kes yekê me xwedî li qeçkê xwe dernexet. Bi merasîm, bi tabît, bi her tiştik, bi çîçek, bi silûkan me şehîdê xwe xwedî derdixistin. Wê mileto jî, wê hemno, wê navçeno, wê mendîqo xwedî li malbetê derdiket, giya ziyareta wan dikir. Wa pê dihesî layê xwe, qeşkê xwe, qîza xwe ne falo diçû. Xêrê ji bo qetiyakî diçû û mileçik jî xwedî li wî derketî. Rast e ji bo vê axê. Yanê dibî fexrek ji me re. Dixwê qeçkê me, dema qeçkê me şehîd diket fexrek ji me re. Ez jî wek şexs Di wê soziyê de min xebat dikir, ez li jina bare dibîm, yanî êstiyê qeçkê xwe min destê xwe de bêçal. Ne ne êş bî, êş bî, beşî bî, daxî de wê êstina pak dikirin û daxî de dikir nav gefan û wê malbetê di kilekê disekinî de tu hesî dekorkî însanî pîroz kirî. Yanî tu xwedî her tiştî xwe derketî. Û wê karî jî em pir serbilind bîn û hîn em serbilind in. Belê rast e. Hêrê ser me kir saet sate bîstê çêle bî saet çar û pênc deqe bî. Ez ji Efrînê gihîştibîm em mabêna gund û Efrînê diçûn dihatin. Me karê xwe li Efrînê dikir em li gund jî rûniştibîn. Saet çar û pênc deqe bî em hatin. Em gihîştin bîşa gund hîna negihîştibî mal. Me dî dengê teyre hat. Me got te dî dengê teyre hat. Me got ecebê yanê çi çêbî me ê ê ban me kir ku li hafê xwe binirin teyre. Me dî teyre yekî mêşa di ser me re derin tên û wir lê didê wir lê didê wir lê didê wir lê didê. Seî wê şevê el mal bîm. Yanê êstiyê min, canê min, rihê min li berê dibî. Xêrê min got ecebê çi bûyer çêbî çend kes me şehîd ketin fiqa hovana hêriş ser me dihatî. Înan ke me kesî xew nekir wê şevê. Yanê êşekî bi dişkî nû bî ser Efrînê. Efrînê dinebîn dî, birçîbîn dî, her tiştî çî çora wê şerî mekin ser xwe de nedibî. Fransız hat, Tirk, Osmanlı hat, yanê yektûb dihatin bes ne wilo bî, ne fê hovane bî, ne fê wehşiyetê bî. Elmuhim sibê ez saet şeş bîn raketim Efrînê bes teqene telefîn dikim ez dibim şehîdê me çê bîn dibê wele hene. Yanê em çûn 58 roja Ez ê du roja hatim mal min xew kir. Tim em xwedî li şehîdê xwe derketin, xwedî li qeçkê xwe derketin. Em venedigerîn mal xêrê me digot ê hirû bisekinê, hirû bisekinê, hirû bisekinê nedisekinî. Her roj royê mekintir dibî ser me. Êrê ser me mekirantir dibî. Yanê ça wî mekê bersîv bito, ça wî mekê xwedî derketo, yek çara em kê biçûno berê mekê şehîdê xwe bilevandino. Qesîfe dihatin gelek berê diketin. Meril gelek berê şehîd ketin. Ê çi teksê de. Şofêrî dektorê feqîrek bî. Yekî însankî sivîl bî. Xwedî luqmê îşê xwe diket. Qesîfe hat pîşo berê diket zilam şehîd ket. Rast e. Yani şerekî pir û ve ne ser me dihat. Pir giran bî. Em jî wê îmkaniyê xwe Bi teng, mehdûd em me ber xwe da. Bi miletê me herû çalakî û meş bîn. Der merasimê şehîd de herû rûkê herê rûka na 20 şehîd, dew du şehîd, 25 şehîd me oxir dikirin û milet jî nedigot tewra li hafê me ne. Bi sedhezaran milet kom dibîn şehîdê xwe oxir dikirin, meşê xwe çêdikirin li hember alemê digot em hene em dev şaxê xwe bernadin. 58 roja berxwedanê bî her însankî Çi zilam, çi şep dibe, çi ciwan dibe, çi extiyar dibe, xwedî li wê şoreşê derket. Î heye silah dest xwe dikir. Î heye dihat ket meşa. Î heye dihat merasîma. Î heye civîn cê dikirin. Î heye malbet ziyaret dikirin. Yanî kes malê xwe di rû neşt. Rast e. Kê dikarê çi bike? Wê kara kir. Bi erkê xwe rade. Bes dinyê xwe ker û kûr kir. 58 roja, bişî 58 roja. Yanî hemû navçeyên me ketin merkeza Efrînê. Û em ketin meha Azarê, em tirsîn komkêşin yekê Helebçe li serê miletê me were çêkirin. Û yanî tiştî nû wê dûnî jî hebî yanî xwestin milet kî di başar de kom kin, îbadakî cemaî kîmawî lêxin milet kî ew bikin. Dineyî bikin. Armanca wan hew bî. Piştî naskirina me miletê me û rêxistina me ji wê tiştî re em xwe em ji Efrînê bikişin. Em ji Efrînê kişîn, Efrîn yanî î deheqa çi xwe mirine ne yekî wê lehzê bî. Qîza min daxê ku di bikişin yanî hêrs dikî pir çetin. Yanî barnîk me ket ney qiçkî xwe mirî, ney bavkî xwe mirî, ney xwe mirî wê barnî me neket. Yanî wê çare wê dunî çare em nêçîne. Barnîk me ket sanke me deheqa çi xwe dakirin. Me beş xwe nerî dûman bi ser Efrînê ketî. Em kê çi bikin? Me em çi şûnê xwe delon derin. Rast e. Em kiştin çaya Entarê em kiştin ava Çayê Lêlûn. çayê Lêlûn me beş xwe nerî Efrîn Tûmanê serketî. Ya em ê çû vegerin. Me şeqa me şewta me kê ew bî. Xalo wexta hûn gihîştine çiyayê Lêlûn hûn derdikevin ji Efrînê. Di wir de wextê te li pişt xwe nirî û te Efrîn dî, dîwman li ser Efrînê. Efrînek xemgîn bû bi rastî di wê rojê de. Te di wir de çi hîs kir? Te te çi digote xwe? Qîsa min e kê çi çi şûrê bibêm yanî kêm e. Çi wesfê bitim yanî der dibêm î deheqa çi xwe bimirin î mal xira bibe nekî Efrîn me şûna xweştî. Dîwman ser ketî arşê ra dibe koçber di rêkê de ne tu nizanî berîfê te ku daye û darê zeytûnê miçiqîne çelmisîne didêgirîn dibê wî me ku da dêlin derin û em ji bo yê şekê derketin. Rast e. Em kiştin me piş xwe nirî yanê em wek sosê bîn wek hevalê hevde berrî me giya ket me ku em ku da derin. Dîsa wê tişta me qebîl kir, me derbas kir, em hatin me ku nêziya Efrînê mentiqak hebî Şehba, em li wir topîn hefte. We nas dikir Şehba? Na, me nisanî Şehba çi ye. Belê. Em hatin roja sifte em hatin Ehresê rûniştin. Min ku Ehres min tarîxê de yanî min bîstibî bes min nedîbî. Belê. Ecêb yekê çû bilifim, çû bişifim, em hatin ser kinebakê min xew kir, ne tiştik me tu bi xwe re ter nexistî. Merî koçberê çi derxîne. Belê. Min tev tiştê xwe. Tev tiştê xwe. Du ez çilê xwe şexsî em Bes hatin. cila xwe rast e. Em hatin roja sifte derxet min fira kuyê ku Ehres heye. Mesela rok du du sisê ro du dê şehîdê me hatin ji me re. Belê. Komkuşiya Mehmûdiyê 23 şehîd. Medenî eskerî. Erê. Yanê me nizanî kî ne. Kî hûr bîne. Tewre na çav xistî komkuşî çêkirî. Wê wê mirinê xwe me dîsa xwe re derxistin. Ro 58 yanê em belkî şûrna bişî ev dixin. Ro 58 43 şehîd xwe me veşartin. Me mabêna misteşfê û Di eynî wê rojê wê de. rojê de me veşartin. Xêr me xwe mila miriyê me di beride de nemînin. Rast. Kes nedê mila bo nelîsê. Dîsa wê qebîl nekirin piştî salekê hatin cenazeyê me wê kîsina derxistin dan televîzyona ku PKK evna kuştine. Belê rast e me dîtin ew Wê dîmen dîmen jî. na me kîs me bi destê xwe kiribîne. Ewna kî qiçkê me bi destê xwe Rast e. kirinî. Ew dîmen hatin Ewna min bi destê xwe veşartin. Wê yekê ku tu dibê çi? Ku evna min ku ê min bi destê xwe kirine axê ne. Min ku 73 kes in e. Rê nema hovane qesif teyarê dikir. Me wena misteşfê û erdikî bûş hebî me veşart. Belê belê. Di nefsî wê rojê de hûn derketin. Em derketin em derketin wê êşa koçberiyê me dît. Belê. Xalo niha piştî hûn derbasî Şehbayê bûn te dî em bixwazin nexwazin Şehba di alî xwezayê de di her tiştî de ne wek Efrînê ye. We di wir de zehmetî herî zêde di kijan alî de dikişand? Em hatin Şehba ne heywan ne nebat tişt tune bî. Rast e. Tişt tik tune bî. Şehba jî şer dîtibû Şehba şer dîbî baroda vedigirin cenaze dê de bîn. Serîş derdigirin cenazeyê meriya dê de bîn. Tu diket xaniya bînê sasî bînê xwînê bînê sasî te nikarin têketa. Xêrî mişka tişt tik tune bî. Rast e. Şehba jî ji xwe vala bûbû şer dîtibû berî demekê. Şerekî pirr hovane ser wan de şadibî kî koçber bibîn yanî DAIŞ wirta musaytir bî yanî şerekî pirr hovane çêbî berxwedanîk çêbî heta paqijî jî ew ê kirin ji DAIŞ kirin û yanî kes jî nema min xelkê wir jî kî koçber bîbî. Em jî ketin wir yanî me jiyankî nû dest pê kir. Bi her tiştekî bi defretên pirrî kêm. Yani em ketin xwendina tişt nebî. Tişt hebî xirabe bî. Yani sê roja çar roja nan dinebî. Heya rêxistina me xwedî del me derket xêrî xwedî xêrî rêxistinî ji kes xwedî li me derneqet. Ne munazamak ne şeba. Bi careke munazama her kesî çavê xwe girt kes xwedî li miletê Efrînê derneket xêrî rêxistina me. Rêxistina me jî bi tefretê xwe kêm. Leno mentiqa Şehba û Efrînê ji Cezîrê qut bî. Mabêna me mabêna me yanê bajar dê de bî. Qutbûnek hebû. Qutbûnek hebî. Rejîma baş jî Rejîmê hebû. tim hîsarek ser me çêkiribî nedişt em şekla cîhana xwe tebîî bêkinin. Belê. Xalo mazot jî pir hindik bû nedihişt rejîma Be's mazot ji vî alî derbasî Şehbayê bibe. Li wir xelkê çawa dikir jiyanê wan? Û cîhan der dibim cîhan kî pir zehmetî bî yanî hina diçû darê çolê xwe re birev dikirin şiyan dikir hina diçû kîsê neylûn birev dikir bê heman vê dixistin yanî cilê qedî haşa lestîkê ninga kes jî çiya nedikirin xêr e tefret kêm bî mosûd nedihat digot em bê hemamê xwe vêxin em bê serê qeçikê xwe bişon yanî heft sala me jiyan kir jiyan kî pir zehmet. Û dîsa çavê xwe qebîle kirin. Xêr e em wek milet me komînê xwe çi ava kirin, me meclîsê xwe ava kirin, em xwedî li hev di derketin, li miriyê xwe, li şayiyê xwe. Daxê dawetek dibî dev dayê malikê ye. Daxê mirîk dibî heşt komîn wê gundê hebî bin çadirê sê roja bûş nedibî. Yanê xwediyê wê mirî miriyê xwe nedihesîn. Çiqas sazî hebîn, medenî yanê û kî xwedî li wê mirî wê dawetê derdiketin. Rast e ti carî me dît bi rastî yanî xelkê Efrînê çend cara koçber bû lê ti carî yanî dev yanî ji berxwedaniya xwe danûstan danûstandinê xwe civakbûyîna xwe yanî dev ji vî tiştî bernedan û bi vê tiştî jî hatin naskirin. Xalo niha te dî wexta li Efrînê jiyanek pir xweş bû jiyanek cûda bû hûn li ser malê xwe bûn Nav mal û milkê xwe. Wextê hûn hatine Şehba we cejnê xwe çawa pîroz dikir? Cejna Newrozê bi taybet. Keça me şeva Newrozê bî em ne we salê koçber bî bîn. Deh dirbe me şehîda li ewê bîn. 20 dirbe me li şehîd li xwe Ehrezê bîn. Ez mûma digerim mûm dine. Ez wereqa digerim wereq dine. Ez sawa Ehrezê ketim ez tirê min derike niyekî xwînê. Ez fitirîm ez fitirîm Saziyê Dayika Elî ku çima tu didê kirî? Min got yan te el çi te em motinê ku derê em çû bîne. Em kê di hemû mal xwedî li şehîdê xwe derkevin mûm tine ne, wereq tine ne. Em şehîdê xwe radikin kefen tine ye. Em şehîda radikin tewbît tine ye. Yanî êşek pir me kir me kişand. Rast e. Bîranînên pir bi êş. Pir bi êş in. Yanî em heke 24 saetan em ser deng in Yanî kêmanî em heqî wê kêmaniyê dikin. Xêr e tiştî pir zehmet me kişand. Aniyê te dî xalo jî ji me re behsa berxwedaniya Efrînê kir. Zehmetî û êş pir yanî bi rastî şerek pir dijwar bû giran bû di ser xelkê de hat. Yanî dema em dibînin îro bav û kal xwedî li wê axê derdikevin elbet zarok jî xwedî li wê axê jî derdikevin. Li hember vê hovîtiyê jî şer dikin karibin canê xwe jî feda bikin. Anî ez dixwazim ji te jî nas bikim. Wextê hûn ji Efrînê derdikevin we berê xwe da Çiyayê Lêlûn, çilê zivistanê bû. Di wir de te pişta xwe wilo da Efrînê, di wir de şiûrê te çi bû? Em dixwazin vê tiştî bi me re parve bikî. Bi rastî sualekî pir bi êş e. Belê. Yanî kiçik tu behsa vê rojê bikî. Belê. Êş dîrok ji te re xuya dibe. Yanî Xuya dike. wê êşa dîsa te dikişînî wê êşê. Rast e. Bi rastî doxa em ji Efrînê derketine ne malbetik bû. Miletik bû. Bi hezaran bû kes. Zarok, kal, pîr. Te dinirî, demê te li wê miletî dinirî, te wê kolpîrina dinirî, tu çû darekê ji kûkê de hil bikê, Rastî. wê şekilî te çû êş didî, te wê şekilî jî êş te didî. Belê. Êstir û qêrîn bi hevdu re bû çêbî. Rast e. Demê te li pişt xwe nirî, te Efrînê nirî. Dîman ser de hatiye û reniyê wê qut bûye, wek çû kezebê te li pîşê te here, bi wê şeklî bê Efrîn ji bo me bi rastî demê tu cayê lênûn re hilkişî, tu derbas bî û te nizanî tu barê xwe kida didê. Ew êşkê herî mezin bî. Yanî em çiqasa jî ser deng kin û em bibên êşê Efrînê, wesfê wê wesfê wê giran e û dawiyê wê jî tune ye. Rast e. Lêno sal bi sal dubare dibe, sal bi sal êşê wê tê bîrê te. Heger di wê de qut biba, me yê bikute wele di wê de qut bîye. Na, ji ber ku heft sala derbazî heşt sala bû me di Şehba de, em derbazî Şehba bîn, me di Şehba de jiyan kir. Şehba jî bi xwe bajarekî teng bî, bi çûçik bî. Belê. Jiyana we li wir çawa bû? Yanî me pir pê nebîstibî. Belê. Me digot Şehba çi ye? Demê em derbo zû derê bîn me lê nirî yanî ciyekî vala ye, bûş e. Pir mehcûr e. Tiştik tê de tune ye. Rastî me jiyana xwe di wê derê de derbas kir, çû wek di malbetekî ji sifrê de dest pê bike, wê bi şeklî me dest pê kir. Belê. Em got ê Efrînê hemî tişt mal me şûn xwe hêşt û got çû û me em bi cil û bergê xwe bes em bi derketin. Belê. Dibe eger însan nemire. Ê ciyê xwe li ser tehtikê ava bike. Ev jî miletê Efrînê ye. Vê hat nas kirin rast e di nav Ev jî miletê Efrînê pê dê nas kirin. Em jî we bîn li Şehbayê. Xanî gî xira bîbîn, gî gemar bîbî yanê xirad hebî ne tine bî. We ew xirada milet ji xwe re gî rakir û paqij kir û şişt. Heyûnî konibê zorokê xwe tê de bi ci bike. Erê tu tê de îstîqrar bibê tê de bes ji bo tu serê xwe dînê hinekî tu vehesê. Bi vê şekilî bî em di derê de. Yanî ciyekî vala bî ne heta çowîr tune bî çowîr. Tune bî damar bî xwezayî tune bî. Tu derbas dibê dîme ewek qezîfok li vi derê şewitî tu derbas dibê tu newîrî ber tenekokî biçiyo te yê bû ku tu wele qezîfe ye. Vê şekilî şer. Tê de hatibî girtin. Yanî heft sal e me di Şehba de jiyan kir bi rastî. Em wek jin bi taybet zehmetiyê herî mezin di derê de bî. Di alî zarûka de, di alî jiyanê de, di alî xwarin û vexwarinê de yanî zehmetî hebî ne tune hebî. Demê te digot ez kê avê germ bikim ji bo zarûkan cilê wê bişûn der bikim te zehmetî didî. Me diçû kom dikir heyanî ku hinekî me xwe Du derê de hat avakirin milet xwe selengî xwe sikinî dervî me xwe ava kir. Jiyana kampa li wir çawa bû? Te dî pênc kamp jî li wir hebûn. Derî di hundirî Şehba de jî piştî milet derbazî wî hin xwe bi xwe rêxistinek xwe ava kir du derê de. Ji ber ku mal kêm bîn ededê mala du derê de gunda kêm bîn milet jî pir bî yanî Hat xwestin kampa ava bikin du derê de. Me wek ê ku di saziya de kar dikirin hin beş hatin avakirin hatin çêkirin ji bo wan kampa ava bikin ji bo em miletê xwe tê bikin. Yanî bi rastî wê derê de pênc kamp hatin avakirin. Herî dawî kampakî du jî hat avakirin. Pênc kampî. Ez jî wek kes Min di wê beşî de yanî min di hundirî kar û barê civak kar û barê civakî de min kar dikir. Yanî di wê beşî de me hinekî em vê re dibîn alîkar. Pêwîstiyê wê miletî di hundirî kampa de çi bî me vê re peyda dikir û em vê re dibin alîkar. Yanî miletê di wê derê de jiyan dikir bi rastî zehmetekî herî mezin bî. Zivistanê sar bû, havînê jî germ bû. Lê bes milet demê tu derbazî di wê kampê dibî, tu pê dihesî rihek hatibî avakirin. Piştik li gor hevdû ne jî. Jiyanek hatibî avakirin wêrê. Wê kampana bibîn wek malbatekî bi hev de re jiyana xwe ber dewam dikir. Sebrê xwe bi hev de dixistin. Yanê dar hişînayî pîşê çadirê xwe çandibîn, çêkiribîn. Bi rastî tu pê nedihesî, bi wê germayî êdî nedihesî. Tu hez dikir tu derbas Tu hez dikir tu derbas bibî, rihek hatibî çêkirin. Yanî wê molbetna ruxmî êş û tinebîn û zehmet her tim top û baran û ji aliyê Tirk ve dihatine. Te dî aliyekî me hidûd bî jî, şeva aliyekî xwe hidûd bî jî. Yanî rojekî qezîfe nehate me tine bîn. Tine bîn kok. Yanî bi wê êşê, bi wê zehmetiyê Dîsa ciyana xwe. Xêr e, digot em ê ciyana xwe berdewam bikin, hêviyên xwe hebîn. Hêviyên me wek miletê Efrînê du derê hebîn. Timî me digot xêr em ji Efrînê ve nêz ne, êdî ji bo em zûtir jî vegerin Efrînê xwe. Anê niha em derbasî nav xelkê Efrînê dibin. Yanî her kes dibêje derketina ji Şehba ji a Efrînê zehmettir bû, girantir bû, bi êştir bû. Çima ev gotin tê kirin? Niha ji ber ku milet di Şehba de êdî îstîqrarek xwe çêkiribû. Yanî bi salan jî êdî mehelit xwe tîcarî vekiribîn, îstîqrarek hatibî çêkirin. Ji ber ku dema em derketin zarokê me biçûk bîn, zarokê me di Şehba de pê çavê me mezin bû. Jiyana xwe me dît, wana xwe tê de dîtin. Yanî zehmetî di alî koçberî, koçberiyê ferq dide. Dedî ev gotina di berê de jî heye, koçberî koçberiyê ferq dide. Demê tu ji welatî xwe derkevî derbazî cihekî din bibê zehmet e. Rast e. Ji ber ku tebîetê û derê tu dikênê hema hema tê te eqlon bibê tê de jiyan bikê taybetmendiyê û derê. Ê Şehbe nêzî Efrînê bû. Ji ber wê jî yanê me jiyana xwe tê de em pê nehesiyan. Rast e. Hûn ji Şehbayê derketin we berê xwe da ku? Şehbayê em derketin bi rastî. Wek mûcikê bî. Çû mûcê behrê ser te de werê. Wek mûcikê bî ser miletê Efrînê ê di Şehba de jiyan dikir û miletê Şehba jî do derê de ser me dihat. Em hemî li karê xwe bîn, em hemî di malê xwe de bîn. Eynî wê rojê merasîmê şehîda bî, em ser merasîmê şehîda bîn. Di xîlalê du saeta de. Got. Hûn ê bikişin. Em ê bikişin ji ji Şehbayê. Belê. Bi rastî mêjiyê milet hemî nav guhê hev diketin û nav li hev diket. Mo çima mo ka ha qasa berxwedanî der ev qerar êdî mo DAIŞ jî ketine. Ketin nav. Nav de ênî hinek welatî şehîd ketin, birîndar bîn. Elmam zehmetî hebî. Em ji Şehba derketin di rê de me hin kes me pirs kirin. Me got niha em derdikevin berê me ki dayê berê me Helebê daye. Wek em dibîsin Helebê jî ketî ku Çemberê ew jî. Çemberê erê. Berê me ki daye got berê me Herêma Cizîrê ye. Cizîre. Herêma Furatê Cizîrê ye. Rast e em ê derbazî wir bidenê. Em derbazî Cizîrê bîn bi rastî. Hin kes di tabqe de bicivîn, hin kes di reqê de dicivîn, hin kes derbazî vi derê Cizîrê bûn. Yanî her kesek her hinek di derekê de belav bûn. Miletê ku di şehba de hevdigirtî wek molbetikî di herêma Cizîrê de belav bîn hinda bûn. Dîsa sifrê de carek din. Em hinda bûn. Yanî jiyana wek miletê Efrînê di vi derê de bi rastî jiyanekî herî Tu bi tu bi xerîbiyê hesiya. Belê. Erê, rêxistinek me hebû. Tu teqsîr nekir, miletê vir jî teqsîr nekir. Belê. Pêşwazî kir, yanî xwedî me derket, ji xwarin û vexwarin de ji her tiştekî de, lê hema di di alî rih de, di alî rih de em Birînek birînek nû bû jî. Erê, em wek wê Kesê xerîb me xwe dît di vi derê de. Yanî birînekî ecer bî. Yanî êşa ku herî mezin me dîye dema em şehba derketine li vi derê ji ber ku me got taybetmendî ne wek cihê şehba û Efrînê bî. Di vi derê de em me tê de jiyên. Yanî zehmetê her tişt zehmetê avê hebû, zehmetê lojîstîkê hebû, zehmetê kehrebê hebû, av malê. Yanî niha em yanî 5 sîtir 5 bermîl av Yanî 35000 40 hezarî. Rast. Yanî malbat nikêne di vê alî de xwe jiyan bikin. Belê. Anê niha hêviyê te çi ye? Hêviyê te. Rojekê bêjin xwe hazir bike tê vegerî Efrînê. Cihê yekem tê herî ku û hêviyê te niha çi ye? Zaten niha va salek û çend mehene jî em di vê derê de jiyan dikin. Her tim nîqaşên vegerê Efrînê çêdibin li ser ji bo miletê Efrînê, ji bo miletê Serîkaniyê. Yanî em bi xwe dixwazin em vegerin. Ji ber ku bes êş û talankirin, tu her carê derbas ciyekî tu malê xwe ava bikî, ew malê te jî here êdî tu qetê wek cesedî, wek zehnî te re namînî. Belê. Yanî hêviyê me em dixwazin em zû em vegerin malê xwe. Rast e malê me li wir derê xira bûye, tu tişt nemaye. Em dibên bes ema kerpîçik li ser kerpîçikî mabê. Dîsa em ê vegerin, em ê dîsa jiyana xwe di derê de em ê ava bikin. Yanî milet êş diyê, milet vegere malê xwe. Ev êviyê me yê herî sereke ye ji bo em vegerin ci warê xwe. Belê. Em nasnama xwe di derê de em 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 bêle bikin em Kurd in di malê xwe de di Efrînê de. Belê. Yanî vegerê me bi rastî Êdî bes e taqetê miletê Kurd nema jiyan bike koçberî ciyekî din bibe. Belê yadê em jî di wê hêviyê de ne ku di demek nêz de hemî xelkê koçber, xelkê Efrînê, Serêkanê, Girê Spî di demek nêz de li nav mal û milkê xwe bibin. Gelek spas ji bo te. Spas ji bo we jî. Ehlen û sehlen. Di civata Efrînî de gelek taybetmendî hene. Her taybetmendiyek ji yekê cudatir û xweştir e. Lê taybetmendiyên herî sereke di nav salên koçberiyê de xwedî derketina li hevdu, li kêlek hevdu sekinandin, girêdanbûna wan bi şehîdên wan ve û axa wan û darên zeytûnê ve. Bi vê awayî jî em gihiştin dawiya xeleka me. Heya xelekek din bimînin di nav xêr û xweşiyê de.